Belê temaşevanên hêja em ê ji 15 Gulanê dest pê bikin û bi van gotinan. Dibêje ku hawar dengê zanînê ye. Zanîn xwenasîn e. Xwenasîn jî ji bo me deriyê felat û xweşiyê vedike. Bi van peyvan êdî zimanê kurdî şiyar bû û ji sala 1932 de bi derxistina kovara Hawarê bi destê Mîr Celadet Bedirxan êdî roja zimanê kurdî dest pê kir û ji wê şûn de êdî zimanê kurdî bi taybet alfabeya latînî dikeve pratîkê de û heta roja îro jî em pîroz dikin û wê pêşwazî dikin. Li Rojavayê Kurdistanê bîner neca îro nifşek bi tîpên zimanê kurdî mezin dibe û li ser wê hezkirinê tê xwedîkirin. Ji refê yekê bigire heta bi zanîngehan îro zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê serwer e. Yanî mirov dikare bêje ji pêvajoya veşartinê û dayîna dersan bi rengekî veşartî îro em dibînin zimanê kurdî derbasî pêvajoyeke akademîk derbasî zanîngehan dibe. Piştî ev qas sal, 14 sal di ser evê xebatê re derbas bin di çarçoveya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de, îro Saziya Zimanê Kurdî SEZEGê dixwaze ku zimanê kurdî di destûrê de fermî bibe û bi rengekî yanî ji rengan were naskirin li ser asta Sûriyê. Xwendekarên vê deverê jî her sibeh bi sirûda Ey Reqîb dest bi dibistana xwe dikin. Nifşên berê jî bi hesret û hezkirineke mezin daxwaz dikin ku gerek zimanê kurdî bibe zimanekî fermî di Sûriyê de. Nûçeganê me Diyar Hesam ev rapor amade kiriye. Dar li ser koka xwe, mirov jî li ser zimanê xwe şîn dibe. Bi vê bîr û baweriyê îro zarokên Rojavayê Kurdistanê li ser dengê 31 tîpên kurdî û sirûda Ey Reqîb mezin dibin. 14 sal in ev nifş bi rengekî pêşeyî hînî zimanê xwe yê dayikê dibin. Wek em ê bêjin zimanê kurdî zimanê bav û kalê me ye. Zimanê kurdî zimanekî gelekî kevnar e. Divê em her tim bi zimanê kurdî bixwînin û zimanê xwe pêş xînin. Wek ana em zarok em tên dibistanê ji bo em zimanê xwe yanî ji bo em zimanê xwe hîntir xurt bikin û em pêş bixînin. Wek em bêjin zimanê kurdî nasnameya me ye. Zimanê kurdî hebûn e. Ziman zimanê dayikê ye. Ew di roja îro de ziman çênabe bê jibîrkirin û wek di roja îro de ziman her tim tê li pêşxistin. Ji xwe kes ku fêrî zimanê xwe nebe ew kes yanî dûrî her tiştî didire. Ji ber ziman nasname ye, ziman hebûn e, ziman her tişt e. Ev xwe hemî xwendekar îro hazir in, bi saya şehîdê xwe hazir in, bi xwîna şehîda hazir in. Ji ber ziman kesê ku nepeyve bi zimanê xwe, kesê ku neaxive bi zimanê xwe êdî hebûna wî li vê dinyê tune ye. Îro 15 Gulanê ye, roja zimanê kurdî ye. Lê belê kurd vê rojê tenê bi gotin û tîpên kurdî ve sînodar nahêlin. Ew dibînin ku ziman hestên neteweyî û çanda vî gelî zindî dihêle. Lewra nifşên kurdan yên berê bi hesret û hestên ji dil piştgiriyê didin fêrbûna bi zimanê kurdî. Ê îro ro têm kir em dixwazin têm kir anaka zimanê me bûye teqrîben em dixwazin têm kir zimanê me bibe fermî di nav alemê de gi dengekî bide têm kir gi çi qasî aşitiyê dixwazin. Piştî 14 salan ji xebatên zimanê kurdî li Rojava vêga daxwaz têne kirin ku êdî ev ziman di destûra Sûrî de fermî bibe. Nexasim Saziya Zimanê Kurdî ku ji roja pêşiyê de xebatekî mezin kiriye vê wekî serdaxwazên xwe nîşan dikin. Piştî hilweşandina rejîma Beis êdî berê Sûriyeyê hemûyê ketiye li qonaxeke nû. Ji bo di vê qonaxê de jî mafê perwerdeya bi zimanê dayikê ji bo gelê Kurd wek mafekê rewa û bingehîn derbasî destûra Sûriyeyê bibe, daxwaza SEZEGê ji bo vê pêvajoya nû ew e û kar û xebat jî ji bo vê yekê birêve diçin. Zimanê kurdî ji rojên qedexeyê derbasî qonaxa zanîngeha dibe. Lewra îro kurd ji refê yekem yê dibistanê heta bi sê zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûriyê li deriyê xurtkirin û fermîkirina zimanê xwe dixin.